Şevger Çey berpirsê tîmên xwarina germ li Rojava Kurdistanê. Her dema ev rewşa awarte li Kurdistana Rojava çêbû, wekû tîmên dezgayê Xêrxwazî Barzanî li ser rasparda cenabê serok me qesta Rojavayê Kurdistanê kir û xwaringeh li wê rê danan. Rojane em ê xwarinê çêdikin xwarina germ li çar xwaringeha, li xwaringeha Qamişlo, Dêrikê û Dirbispî û herwesa li Amûdê. Rojane pitir 100 karmend û xwebexşa kar dikene ve bo hindê ku xizmeta vê xelk bikin. Rojane em ê cemê xwarinê çêdikin du cema deynê, cema nîvro û cema êvarê. Ta ku nike 11 roj e em ev xwaringeh dane. Heta nike pitir 55,000 kesa sûdmend in ji vê xwarina germ. Her dema xwarin durist bû, em rêka tîma xwarina dibine dibistana û camia dabeş dikin ser û xelkê. Ew xelkê li camia û dibistana û wan ciha da em ê xwarinê li ser dabeş bikin. Rojane li her çar medbexê me pitir 10,000 kesî em ê xwarinê bideyne. 10,000 kes. Hindî pêtivî hebît em ê berdewam bîn, di xizmeta xelkê xwe de bîn. Ev xelkê me ye, em vê dê çavê xwe deynî, ya me pê çi bide em ê xizmeta wan bikin.